درباری راهینەرکردن و لەشگەرکردنا چەکدارên dijbiriya Sûrî û Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon ragihand got ew ji dev leşgerkirina çekdarên dijbiriyê naberde. Tevî got di destpêkê de rastî şikestinekê hatin piştî got Cebhetul Nusra baskê El-Qaîdê li Sûriyê hejmarek ji çekdarên nifşeyê kem binçavkirin. Elisa Smith berdevka Pentagon ji Ajansa France Press wiha got em ê divê mijara leşgerkirina dijbiriyê û avakirina hêzeke ne tundrew de berdewam bin tevî zehmetiyan lê em ji vê gavê venagerin û em hejmara hilbijartî jî kêm nakin. Têzanîn got Amerîka ji heyva adara îsal de dest bi projeya leşgerkirina 5400 çekdarên dijbiriya Sûrî kirine û ev hejmar wê li ser heyama 3 salan berdewam be ta gonêzî 20,000 çekdarên ne tundrew amade bikin bo şerê Daişê li Sûriyê. Herûha beriya demekê 54 çekdarên rahînerkirî yên nifşeyê kem got Amerîka ew li Tirkiye biçekkiribûn tevî tirimbêl û çekên xwe di rêya gundewarê Helebê re derbasî navçeyên Helebê bûn lê ew rastî xefkên Cebhetul Nusra hatin û pişt re hatin binçavkirin û hejmarek jî hatin kuştin û tanha cihê yên maye nediyar e. Ji aliyekî din projeya çekkirina dijbiriya Sûrî bû cihê nerazîbûnê li cem hin aliyên siyasî û leşgerî li Amerîka nexasim piştî şkenandina nifşeyê kem. Lewra Pentagonê dîsa ragihand got ew ê 600 milyon dolarê Amerîkî bo vê hêzê xerc bike, herûha wê firokeyên xwe bo parastina heman hêzê bikarbînin û çi kesê got êrişî çekdarên vê hêzê bike wê ji aliyê artêşa Amerîkî ve were cizakirin. Beriya hefteyekê li ser zara Wizareta Derve ya Tirkî hate diyarkirin got Enqera û Washingtonê li ser mijara avakirina devereka aram li başûrî Sûriyê li hev kirine lê Washington ev yek nerast kir û mercên Tirkan qebûl nekirin ji ber Tirkiye û li gorî çavdêrên Kurd bi bihaneya vê devera aram Tirkiye dixwaze şerê Kurdên Sûriyê bike bi taybet piştî pêşketinên dawî yên YPG û YPJ li seranserî herêmên Rojavayê Kurdistanê.